Temaşevanên hêja û delal îro jî em bi we re ne bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Wek her car me pirsê xwe hazir kiriye. Niha em ê berê xwe bidin gelê navçeya xwe em pirsên xwe ji wan bikin. Ê go berziva rast jî bide em ê diyariyekî bidênê bi me re bin. Merhaba. Ehlen ser çava. Çawa ye rewşa te çi? Xwezî ser razî bi rehmet dê bavê te. Ya bom karin te nas bikin. Muhammed Abdullah. Ser çava. Niha zê pirsekê ji te bikim. Gote berziva rast da min me diyariyekî te din. Belê. Destpêkê tu radya Dirbêsî FM guhdarî dike? Çawa ye bi te re? Xweş e radya wê? Baş. Baş e? Baş. Belê. Pirsa min dibêje radya Dirbêsiyê FM di kîjan salê de hat avakirin? Wallahî Xwedê zanî 24 a de. Şazdahî. Ez ê xeyerata bi te dim. Tamam. Di 2015 de ya 2016 ya 2017? Ne 2015. 16 efwan. 16. Belê tu bersiva xwe tekîd dike? He? Bersiva xwe tekîd dike? He. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Kanîwar kerem bike. Saet xweş. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê. Merhaba. Ahla û sehla ser çava. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Sab elhamdulillah hûn sab in. Xeltikê em karin te nas bikin. Ez ca siwar im ji Dirbêsiyê im. Ser çava. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ku te berziva rast da me diyariyekî bi te dim. Tu hazir i? Eh. Belê. Pirsa min dibêje ew straneke kê çêkiriye. Strana Hesekê dergûşa jinê ye. Kîjan kîjan komê çêkiriye? Kîjan komê nivîsandiye? Koma. Ew koma a Dirbêsiyê bi xwe ye. Koma Zîlan. Belê tu bersiva xwe tekî dike? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Saet xweş. Sax bê awe jî xweştir. Merhaba. Ehle ve sehle ser çava. Çawa ye? Walla sax çawa ye? Sax be gelek spas. Em karin te nas bikin. Ala alîkom. Belê ala tu ji bajarê Dirbêsiyê bi xwe ye? Erê walla ji Dirbêsiyê. Belê ser çava. Niha ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir i? Erê ez hazir im inşallah. Belê. Destpêka wê tu li tiştê ku em dadixin ser rûpela me a Dirbêsiyê FM tu lê dineri? Erê walla ez lê dinerim. Belê niha pirsa min jî dibêje logaya Dirbêsiyê FM çend rengê wê heye? Spî û kesk. Belê. Û Kas pişkî alîkariya te zer jî. Belê ji xwe zer jî heye. Û sam. Tamam mayka xwe binerin te. Reş. Belê ji xwe ew çar lewn in. Wek te got spî û kesk û zer û reş. Belê ji xwe berziva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Ehlê û sehle ser çava te xweştir. Merhaba. Ze çava alo sala. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş in sax elhamdulillah. Em karin te nas bikin. Ala Alayê hewê ji Dirbêsiyê. Ser çava birayê Ala. Tu rojiyê çawan rojî çawa bi te derbas dibe? Bi Xwedê ez fitar im rojî negirtî. Çima? Nikarim walla. Ji ber kar ji ber çi? Bi Xwedê ji ber kar ji ber îşerê walla min nikarim. Belê ji xwe bihevîne sala bê tu rojiya xwe jî bigire. İnşallah. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da me diyariyekî bi te dim tu hazir i? Eh tamam. Belê. Pirsa min dibêje navê ya ne ya Dirbêsiyê çi ye? Em bêjin Aa. nedî a Dirbêsiyê. A xebat. Bersiva xwe tekîd dike? Erê tamam. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Saet xweş e çava bi ser. Merheba. Çi baş. Tu çawa yî? Baş. Tu halê te yî? Baş. Kat li vir rûniştî tu çi dikir? Xwe xwe dîzim. Te ji xwe dilîst. Tu kê tu hevalê xwe wan? Ka navê te çi ye? Selma. Selma? Selma tu ji kî derê yî? Tu ji Dirbêsiyê yî? Min serê kaniyê. Serê kaniyê ye. Dirbêsiyê xweş ya serê kaniyê xweş e? Serê kaniyê. Ji xwe bihêvîn serê kaniyê vegere hûn dîs vegerin ciyê xwe. Niha ez ê pirsekê ji te bikim tu der dibistanê. Belê ez ê pirsekê ji te bikim te bersiva rast da min ez ê hediyê bi te dim. Ez pirsa xwe bikim. Pirsa min dibêje ka ji min sê tîpa bêj û her tîpek peyvek li ser. Em bêjin a. Agir. E. Keka wek reroj evîn êviş. Wala xuyayê tu cîhatî ha. Belê ji xwe bersiva te rast û tu bi ser ket û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem dik. Saet xweş. Ala ser. Merheba. Alo sela serçavê me. Çawa yî rewşa te çi ye? Sabe elhamdulillah hûn sabin hûn çane. Sax be ji xwe tu baş be em jî baş in. Ya dem karin te nas bikin. Ez Leyla me. Tu vê de ji dirbêsiyê bi xwe yî? Ez ji dirbêsiyê bi xwe me. Belê ser çava. Niha ka tu rojiyê çawan rojî çawa bi ter derbas dibe? Walla elhamdulillah baş e elhamdulillah heyan ha xweş elhamdulillah. Baş yani heyan Baş e xweş e hênik e. Belê ji xwe ev keçika xweşik jî destê xwe da vê mayka me. Keçika lawkê min e. Xwedê wê ji ter bihêle. Ka te îro çi tar hazir kiriye? Walla îro me ê tawê çêkin û fetê çêkin û fetûşe. Afiyet be bi rastî tara we pir xweş e. Nizam îro vin mêvanê we. Ehle û sehla ser çava. Sax be. Ya dê ez ê pirsekê ji te bikim. Gote berziva rast da me diyariyekî bi te dim. Tu hazir î? Hazir im. Belê ji xwe pirsa min jî girêdayî radyoya me ye. Niha tu radyo guhdarî dikî? Erê. Xweş in stranê me wan çawa in? Xweş in stranê wan pir xweş in. Mayka min çû. Niha ez ê pirsa xwe bikim. Radyoya me di kîjan salê de hat avakirin? Di 2016 de. Ya dê tu berziva xwe tekîd dikî? Ekîd. Belê ji xwe berziva te rast e û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Saet xweş ji we jî re. Sax bin spas. Merheba. Hello sehla ser çawa. Tu çawa yî rewşa te çi? Sax be çawa yî? Sax be gelek spas. Em karin te nas bikin? Rosîm navê min. Ser çava Rosîm. Ka niha wilo tu ji ku tê te wilo kîsê xwe jî. Sûkê tê min çek zarok ar kirî bi xwedê. Dê ji xwe pîroz bi ji wan re. Ez ê pirsekê ji te bikim got te berziva rast da me diyarekî bi te din. Pirsa min dibêje tu li strana wan guhdarî dike? E. Stran strana Hesekê dergûşa jinê ye. Kîjan komê çêkiriye? Kîjan komê strandî? Wallah sualek zehmet e. Na na ew sualek xweş e. Ew kom a dirbêsiyê bi xwe ye. A dirbêsiyê? Wallah nizanim. Îxtiyarat virde virde. Ez ê îxtiyarata bi te dim, ez ê alîkariya te bikim, ez ê di dua bêjim. Bêjin koma Zîlan ya a Agirî. Ez min qey Zîlan. Bersiva xwe tekîd dike? Ez tekîd dikim. Belê ji xwe bersiva te rast e, diyariya te jî ji kampanya Bîrknêz kerem bik. Saet xweş. Temaşevanên hêja û delal li vê taxê em digihên dawiya xeleka xweş bona îro. Li hêviya me bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka me. Tavê keliya hane bi xatirê we.